Bismillahirrahmanirrahim. Gelê insana nexweşînka me ya pir giran heye. Vê nexweşîna hanêkayî ev e ku em jinek insana hes dikin em êdî yanişiya wan nabînin. Kî li ba me dibe wiha kiriye em dibê na ji vê bûnê em îlla sawinma wî dikin. û em jinkî insana jî acizin îja em başiyê wan nabînin. Em dikin nakin em başiyê wan nabînin. Viya jî şeytan bi me de gotinê. Çünkü şeytan sürekli dixwaze em yanişiya bikin. Niha ku em îja cana xeber didin bi aglebî tabii herkes na em gore dilê insana xeber didin. Em dên bira dilê Elî nemîne, dilê Ayşe nemîne, dilê Welî nemîne, dilê Zemkî nemîne. Tiş pê nayê ez ê wiha bêjim. Tiş pê tê çawa tiş pê nayê? Şo tişta mezin evek pê tê yanî. Hatta Resulullah aleyhissalatu vesselam dibe qulil haqqe velev ala enfusikum. Dibe gavak ta xeber da tel ser şahsê xwe jî xeber da rast xeber de. Ku diketî ara deheb insana tel wan godarî kir gorî zanebûna xwe rast bêje kî dixeyde bira bixeyde bira Xweda nexeyde. Xwedayê Teala dibe çê Sûreta Elî İmran da dibe ki na'letallahi alel kazibîn. Kî vira bike, kî dibe birabe vir bike nalet lê were, lanet lê were. Lanet li kî hatiye? Lanet li şeytan hatiye. Peki em çima lanetê li xwe bibarînin yanî? Çi heqê me li me heye yanî? Aviya jî bi me de zanînê, viya jî bi me de zanînê ku îmana me zîf e. Heqîqeten gava ku îmana me qewî be, saxlem be, em gerçekten ji Rabbi alemê bitirsin, em ê rast xeber din. Kî dibe çi bira bêjin? Em ê sirf ji bo Xweda xeber din anî. Em li weliyê Xweda dinerin, zatê Xweda dinerin ku hezar sal berê jiyan kirine, em îro behsa wan dikin, em dibên rast xeber didan. Peki çima em rast xeber nedin yanî? Çima em ê dilê xelkê bira nemîne, bira dilê Xwedê bimîn, em wisa dibêjin yanî? Ew tê vê manê yanî? Îja gelê insana em gunene. Xwedayê Teala dibe mîna xelaqnakum ve fîha nu'îdukum ve mîna nuxricukum tareten uxra. Wallahi em hatine dinyayê ji xweliyê em ê bimirin bibin xwelî û wallahi Rabbi alemê wê me paşê rake wê hesab kitab ji me bipirse. Îja şikam kontrol bikin em ji wî hesab kitabê re hazirin ne hazirin. Îja înşallah Teala jî re pê de em li gorî dilê Xweda xeber din. Li gorî dilê insana em xeber nedin. û te bimînin di xeyr û xweşê da û temam emanetê Xweda bin.